Bismillahirrahmanirrahim. Gelin Müslümana rojeke Peygamber aleyhissalatu vesselam di çarşiye de la pazarê gereha lodeka genim dît, komek genim dît. Peygamber aleyhisselam destê xwe xiste lav koma genim da meyzan got genimê bin îşila. Ser ve zwaya lê bin şila. Peygamber aleyhisselam şxoyê genim re got çima ev genim îşila. Goya Resulullah baran lê hatiya şil bûwa. Peygamber aleyhisselam got bila ta genimê şil te danî bane serê bila xuya kirbana û Peygamber aleyhisselam gotine got ew gotin berî niha 1400 salî gotiya heta qîyametê ji me re orneka gelekî sipehiya û qanûneka gelekî xweş e. Gotina Peygamber aleyhisselam jî ev e: Men gaşşena feleyse minna. Ew insanê me bixapênê ne ji me ye. Yani Müslüman gerek Müslümana nexapênin ya rastî kûjena wê bêjin.